Roja we xêr û silamet gelê miletê Êzdî. Hûn xêr ser çava hatine. Îro em ê seva we nîşan kin çi cureyê riştê diyetîk seva nexweşê şekrê wan heye. Seva wan çêkin hûn jî bivînin. Bira Xwedê bike hûn temam sihet qewat bin lê nexweşî saneyekî em pê dilê xwe naxwazin. Ew xwe xwe tê. Lê em gere miqatî xwe bin, isa jî miqatî miletê xwe bin. Seva rişte me re lazim e riştê spagetî, isa jî bizrê zeytûnê. Em dewsa rûn bizir, bizrê zeytûnê bidin xebatê. Ez bêjime we bizrê zeytûnê zav rind e, devî dev mînanê rûn. Niha em ê rişta bişkênin, hûr hûrî kin têkine tawê. Îja ez ê nîşanî we kim. Riştê xwe hûr hûr kin gelê kevaniya. Çiqa hûr be haqa rind. Ez bêjime we adê rişte dikele mezin dibin, gir dibin diha. Seva wî yekî çi pê hevîr tê çêkirinê hûn bizanbin gere hindik be. Bes xeberî hûn dixwazin seva merîkî rişte bavêjin hûn gerekî binêrin weke 50 heta 80 gram riştê hişk be. Çimku dikele zêde dibe. Isa jî birince birinc badê dikele zêde dibe. Ez eva pê grama çi dibêjim, seva cihalê me dibêjim, wekî hîn bin bizanbin, lê kevaniyê Êzdiya jinê wan êdî pê kulma, pê destê xwe êdî zanin çiqa bide xebatê. Çend merîne, çend kulm. Yanî pê heskê xwe. Ça carane ez dikim, nîşanî we dikim. Gelî kevaniya me riştê xwe temam hûr kirin, hazir kirin. Niha bizrê zeytûnê ez hema ha ber çav dadigirim lê we re bêjim weke heskek. Ake 100 milîlître. Niha ez ê sove vêxim. Tawa xwe bidine ser sovê. Hema gem dibe em ê hevxin. Seva riştê me neşewtin, sur surkî bedew bin. Gelî kevaniya min carek jî rişte çêkiriye, min pê bizir, bizirê dendikê tavê dax kiriye, ava zev da keland, ava wê barzinand, paşê rûn, rûnê nivîşk heland, riştê xwe ye qelandê kire nava rûn da. Lê eva ça min got seva meriyê kê ser diyetîkin, şekrê wan hene, em ê biqelînin, hema pê bizir jî bikelînin. Em gere ava wî hindik dagirin, seva av bikişîne xwe. Zaf nerm û xweş tê. Dibînin rişte êdî sor sorkî bûye. Em ê niha avê vêxin bira av germ be, ava kelandî em ê têne ser. Ava me dest pê kir bikele. Niha em ê ava kelandî hêdî têkine ser rişta. Ez bêjim tawe zaf kele fesal bin. Hindik hindik hêdî hêdî têknê ser çavê xwe destê xwe jî dûrî hêlma germ bibin wekî ser çavê we neşewite. Vê carê em ê avê heve hindik dagirin. Hele hûn dibînin bizrê zeytûnê ça bînanê rûn daye ser rişta. Sova xwe ez ê hevekî gur kim. Bira dest pê ke bikelek hela wî nesene. Em ê niha qalpax danin ser, bira bikele, ava xwe bikişîne xwe. Lê miqat bin bira kel neçe. Rişte êdî keliya ye, ez ê niha heve xwê jî lê zêde kim. Nîv kevçê xwarinê. Zafî kevçê xwe tijî nekin, hema bireşînin ser riştey xwe. Careke dinê xwê û rişte tevî hev rind hev xin bira tama xwe bide rişta. Binêrin ava wê zû xilas nebe. Bi nîva negire neşewite. Aha wekî bimîne tama wê xweş, nerm. Rişte êdî hazir e gelî kevaniya. Ez ê niha dagirme tabeqê. Hûn ê xaxa niha bibînin rengê wî û çiqa nerm e nazik e. Zaf xaşe bê qisûr. Rişta diyetîk. Seva wan meriya kê nikarin rûn bixwin rûn seva wan giran e. Pê bizrê zeytûnê. Isa jî rişte zaf xaşe tevî pomîdora, xiyara. Ez bêjim Êzdiyê Şengalê Êzdiyê Êzdîxana delal divêjin Badurcanê sor. Ez dixwazim isa bikim wekî hemû Êzdiyê me re jî rind dibe, kanala Kevaniyê Êzdiya xweş bê bihîstandinê. Ez dixwazim razîbûna xwe jî isa bidime we hemiya. Zav zav razî me seva hûn tên divînin em çi cure xwarinê êzdikê nîşanî we dikin. Seva îro me xilas kir, bimînin xêr û xweşiyê de heta careke dinê.